پشتی هولên berdewamî ji aliyên berpirs hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara girtina dibistanên Kurdên Kurdistana Sûriyê yên bi zimanê erebî ragirt heta salek din. Bi destpêşxeriyekê ji Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava û bi hemahengiyê li gel Wezareta Perwerdê ya Herêma Kurdistanê û piştî hewl û çavderiyeke bihêz biryar hate standin bi ragirtina biryara kevin. Li gorî biryara nû ya Wezareta Perwerdê ya Herêma Kurdistanê, xwendevanên Kurdistana Sûriyê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin, dikarin lê dibistanên Kobanê û Lawend û Robar xwendina xwe bi zimanê erebî berdewam bikin. Beryaniha, Wezareta Perwerdê ya Herêma Kurdistanê biryar dabû bi girtina dibistanên taybet bi Kurdên Kurdistana Sûriyê yên ku bi zimanê erebî tên pêşkêşkirin û daxwaz ji xwendevanên Kurdên Kurdistana Sûriyê kirin ku tevlî dibistanên Herêma Kurdistanê bibin. Lê ev biryar bû cihê nerazîbûna xwendevanên Kurdistana Sûriyê, ku hejmarek mezin ji wan xwendevanan û malbatên wan derketin xwepêşandanên nerazîbûnê li ser vê biryarê li pêşiya ofîsên aliyên berpirs li Herêma Kurdistanê. Piştî van çalakiyên nerazîbûnê û destpêşxeriyekê ji Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya, hikûmeta Herêma Kurdistanê ew biryar ragirt û li ser xwendina bi zimanê erebî ji bo xwendevanên Kurdistana Sûriyê li sê dibistanên destnîşankirî erê kir.